Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Guhdar û temaşevanêd Radya Orkiş, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dem baş. Em îro ro bi xeleka duyemîn de ne ji bernameca Hêviyên Pîroz. Em hêvî ne Xwedê Teala Ezze we Cel tewfîqa we kişa bide di vê rojiya Remedanê de. Îro mijara me li ser program ew bernameca mirovê misilman di rojiya Remedanê de. Wekî hûn zanin gelî temaşevana guhdara çi karê ku heye, çi îşê ku heye divê bernamecekî wê hebe. Çi projeya ku hebe bernamecekî wê heye. Ji ber ku gi taymendîk rojiya Remedanê heye rojîk pîroz e, mehek pîroz e û Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje Es-sewmu lî we ene eczî bihî. Rojî ji min re ye û mafê wê, heqê wê, berhemê wê li cem min e yanî bê dawî bê hîsab e. Programê Rojiya Remedanê em ê bidin şopa Pêxember aleyhî selat we selam, em ê lê guhdar bikin bê Pêxember bê programa wî çi bû, çi ji sehabiyar digot. Berî têkevin rojiyê dawiya Şebanê de Selman el Farisî ew mirovê ji Faris ge Pêxember aleyhî selat we selam xelatek nîşanek bi ser sînga wî de daleqandiye gotiye Selmanu minna alel beyt. Selman vê hedîsa hanê ji me re diguheze. Dibêje Pêxember aleyhî selat we selam di dawiya Şebanê de berî em têkevin Remedanê dibêje me re axivî û gotiye Ya eyyuhen nas qed azallakum şehrun azîmun mubarek. Pêxember aleyhî selat we selam bi vî şêwî ji bo ku gê berê wan, guhê wan bikişîne bi alî xwe de bandik ya eyyuhen nas manato îşekî giring heye. Meheke pîroz bi ser we tê. Şehrun azîmun mubarek. Şehrun fîhî leyletun xeyrun min elfî şehr. Destpêka wê wekî xelatekê diguhêzime Pêxember aleyhî selatu weselam ji bo ku dilê me re veke ji rojiya Remedanê re, ji bo ku gi hêzê bidime û em em nas bikin qedrê fedla buhabûna Remedanê, dibêje şevek tê heyî şeveke pîroz e. Ev şevaya xêra wê bi xêra hezar şevî ye. Yanî taeta ku me re hezar şevî bike dibe yanî li dor 83 sal û sê çar meha. Şehrun cealallahu siyamehu ferîda. Xwedê Teala Ezze we Cel rojiya di vê meha han de kirî ferd we qiyamu leylihî tetewwuan. Û rabûna bi şevê, li mêja bi şevê, karê bi şevê, Qur'ana bi şevê, bi taybet li mêja qiyam, qiyam li li pê şipiya girêdayî bi li mêjê, ew ya tetewwuan, ew însan azad e, ne ferd e. Men teqerrebe fîhî bi xisletin minel xeyr Kâne kemen eddâ ferîdeten fîmâ siwâh. Mirovê digot gi qencîkê bike. Sunnetkê bike di roja Ramadanê wekî xêra wî wekî xêra ferdekî ji xeynî Ramadanê. Wemen edda ferîdeten fîh kane kemen edda seb'îne ferîdeten fîma siwah. Kesê ku gi ferdekî bike di roja Ramadanê de xêra wê bi xêra 70 ferdî ye di ji xeynî Ramadanê. Pêxember aleyhî selatû weselam danasînkê dide ji roja Ramadanê gotiye we huwe şehru sebr. Meha sebrê ye, meha bêhnfirebûnê ye, meha ku sînga me re fire be, ji ber ku ge ne bi sebrê be wê kî karibe deyaxa wî hebe li ser tînê, li ser tîbûnê û li ser birçîbûnê û li ser dûrbûna ji şehwetê eva ya bi rastî sebrek jêr lazim e ku gi mirov ji xeynî misilmana li xerbê ji xeynî olan mirov nikarin dûrî heramiyê herin. Dûrî heramiyê bi çetinî nikarin herin meselen Iraqê eger zînayê eger rîbayê dibînin çetin e dûr here. Bes misilman karin dûrî helaliyê herin. Ev e mucîza misilmantiyê, ev e mucîza rojiya Remedanê ye. Ino ji mileta Rgişar em dibêjin em karin dûrî helaliyê herin. Dûrî et-teyyibat, em dûrî xwardinê û vexwarinê û şehweta helal em herin. A din a herî a giring jî bi rastî ew e Pêxember aleyhî selatû weselam danasîn kirî ji roja Remedanê gotiye şehrul muwasat. Şehra meha gogimere Bêhna hevdu veke. Meha gomere hevdu bisebirîne. Meha gomere kêleka hev bisekine. Meha gogimere pişta hev bigire. Meha ku gi em dandinê bikin şehrul muwasat. Ve şehrun yuzadu fî rizqil mu'mînî fîh. Fi'len eva ya tê xuyanîkirin di meha rojê de Em dibînin rizqê me re, xwardina me re, tevgera me re berket dikevê, Xwedê Teala Ezze we Cel mucîza rojiya Remedanê ev kiriye, xistiye di rojiya Remedanê de ku rizqê mirovan yek bêje dandinê ez bikim wê perê me, malê min kêm bibe, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje di vê meha han de Xwedê Teala rizqê mirovan zêde dike yan bi zêdebûn û yan Xwedê Teala berketê dixê. A din a gelkî giring Pêxember aleyhî selatû weselam dide xuyanîkirin gerek mere li hevdû miqat be û mere belengaza alîkariyê bi wan bike û wan biftirîne. Dibêje men fettara fîhî saîmen kesê ku gê yekî diftirîne, alîkariyê pêr dike, xwarinê didê, kane mexfireten li zunûbihî, gunehî wî pê efû dibe, we itqu reqebetihî minen nar û azad dibe ji arê dojehê arê cehnemê, we kane lehu mislu ecrihî min xeyrî en yenqusa min ecrihî şey. Ev hêvîne Xwedê Teala Eze we Cel tewfîqa me bide di her xêrê de di roja Remedanê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.